Silav û rêz, wek diyar ev e bo cara yekê Yana Zaxo beşdariyê di qaremaniyeka derve dike di mêjûa xwe de. Ev qaremaniye jî wekî par me dîtî sengeka baş hebî, cemawerekî baş hebî. Ev sale jî tîmên baş tê de beşdar in. Pişik kêşan hate kêşanê, Yana Zaxo jî di gropê A de ye, dê sê yariyan li yarîgeha xwe encam dide, sê yariyan ji derve yarîgeha xwe. Heger hat û pileya êkê yan pileya duê bi dest veyna dê çi di qonaxa dîv de qonaxa çarê. Em wekî Yana Zaxo me bawerî bi tîma xwe ye hey, me tîmeka baş ev sale jî dirust kiriye. Em dê şên nûneratiya Herêma Kurdistanê û Êraqê bikin û îşila bi encamê baş em derkevin. Hîn heta çi rade pêşbînî dikin ku Zaxo astekê baş di nav van yaneyên kendavê de pêşkêş bikin? Bi rastî her yaneyeka biçitin qaremaniya derve wata astekê başê hey. Ew ew yaneyê dihatîn beşdarî di cama yaneyên kendavê de kirî jî ew ji yaneyê baş in û xwedan ezmûn in û şiyane yarîzanên baş bînin nav rêzên tîmên xwe de. Lê em wekî yana Zaxo jî wekî diyar par me astekê baş pêşkêş kir. Em bi wê barê de ne tîma me ya ev sala dê şiya par baştir bidin. Amadekariyên Zaxo bo xula stêrên Iraqê û cama kendavî û her cameke diyar li Iraqê bêt kirinê gehiştine çi ast eger em rêjeyê diyar bikin? Bi rastî em heta noke di dirustkirina tîmê de berdewam in. Ta noke 18 yarîzan digel du golparêzan me înatiye. Em dişên dibêjin hêla hêrişberiyê û hêla navîn me temam kiriye. Lê hêla berevaniyê hêşta maye dê çend yarîzanek ên ku bişêtin tîma me baştir bibitin. Hêdî hêdî dê tîm amade bitin. Hejdeyê vê mehê dê tîm bi yekcarî hemî pêk ve amade bit û bi dirustî dest bi rahinanên xwe kitin.